Dem baş xwendekarê me hêja. Xwendekarê me hêja em di branşê erdnîgarî de ne, di beşê çara de, li wana me îro wana heşte ye. Wana heşte di beşê çara de. Xwendekarê me hêja piştî me avhewa û hêmanê wênakê me bi dawî kirin di wanê xwe yê berî de, îro wana me ser herêmên avhewayê. Dema ku xwendekar li vê dekê dibêje herêmên avhewayê, divê were naskirin ew herêm çi wateyê tê naskirin. Ew herêm bi wateke tê naskirin ke pênase herêma avhewayê ew rûberek rûerdê ye, rûbereke ew rûerdê ye, ser rûerdê weke hêmanên germahî û şînatiyê wênakê ê xweza şînatiyê wê xwezayî wek hev bin, li vê dekê ew herêm tê xuyakirin ku herêmeke avhewayê diyar e. Temam xweda xwedkarê me can. Xwedkarê me can ha hinga ku em bêjin li vê dê ew tîrêjên rokê ê ku li nav qetberê dixin. Weke hûn zanin cîhana me li derdorî rêgeha xwe digerê û li derdorî rêgeha rokê digerê. Dema em bêjin li derdorî xwe digerê û derdorî rokê digerê li vê dekê çar demsal ji me re têne dîtin û her çar demsal jî her demsalek cude ye ser demsalekê dî. Bêjin havîna germ, zivistana sivistana sar, wekî dî jî bihara hindik hînik û wekî dî jî payîza germayiya kêm. Li vê de xwedkarê me je dema em bêjin cîhana me, ev cîhan tê xuyakirin weke tîrêjê rokê, tîrêjê rokê ê ku li navqetberê dixin. Dema ku em bêjin ser xeta navqetberê têkbûna rokê tê xuyakirin, temam. Û li navbera her du rêgeha de rêgeha kevçalê û ya kehrê, navbera her du rêgeha de ya kevçalê û ya kehrê vegerê ser navqetberê. Vê dê hate xuyakirin û herêma navqetberê her tim şiliya zêde û germahiya zêde ser navqetberê ye. Temam. Li vê dê tîkbûn ser navqetberê ye. Çixa got berê xwe dê her du çemsere rûberekî berfereh digerê û wekî dî jî sermayeya zêde tê xuyakirin çemsera bakur û ya başûr. Temam. Li vê dekê xwendekarên me jî li gorî zanyarên ê weka Coben, weka Thornthwaite, weka Oliver, weka Miller ev zanyarên ku herêm dane naskirin li gorî hêmanên weke germahiyê û germahî hêmanekî sereke yê ser avhewayê. Temam. Li vê dekê germahî hêmanekî sereke ser avhewayê ye. Coben ê ku da naskirin ku herêmên avhewayê li gorî germahiyê û şînatiyên têne xuyakirin. Li gorî germahiyê û şînatiyan têne xuyakirin. Sala 1990 de Coben got ku herêmên ser û erdê heşt herêm in, ew herêm hatine naskirin li gorî germahiyê û komên şînatiyê û wekî dî jî Oliver ew jî herêm hatine naskirin li gorî çi? Li gorî germahiyê û wekî dî jî baranen salana de wekî dî jî ew havî di meha de. Yanî her mehekê, em bêjin her mehekê barana wênakê çiqas e, li gorî herêma wê tê de ew herêm hate naskirin ku ev herêm li gorî germahiyê û baranê hate naskirin. Û Oliver jî hate naskirin ew herêm ku heft herêm ser wê cîhanê hene li gorî rûerda ku tê xuyakirin li gorî herêmê tê de. Li vê dê xwendekarên me hêja em dibêjin destpêka destpêka wan me de em ê li vir em ê herêma bin de naskirin li gorî giroverên pehnahî bakurî û başûrî navqetberî gorî giroverên pehnahî bakurî û başûrî navqetberî û gorî cihên û herêmên erdingarî dema ku herêmeke Xuya xwezayî tê xuyakirin xwezayî li gorî germahiyê û şînatiyên û heya em bêjin weke lawiran jî ew jî dikeve hundirê herêma de herêmên tê naskirin li gorî lawirên ku di hundirê vê herêmê de. Xwendekarê me ja li vê dekê hinga me nas kir dema ku mirov û çalakiyên mirov dikeve hundirê herêmekê de li vê dekê ew herêm Tê naskirin herêma erdnîgarî, herdêma endîgarî. Ji bo çi? Ji bo çalakiyên mirovî weke pêşzazî, wekî dî jî kargehên, wekî dî jî rûerda wênakê hate guhertin li sedema vî mirovên ku di hundirê vê xwezayî de diguherê. Destpêka wana me de xwendekarê me ca li vê dêkê li ser rûerdê sê herêmên germahî hene, germahiya heynik, germahiya germ ya sar. Sê herêm hene. Herêm ev herêm hatine. diyarkirin li gorî navqetberê heya çemserê. Navqetber havîna temê ye. Navqetber havîn e. Salê de havîn e. Salekê de havîn e. Havîn û baranê temîn e. Û çemser her du çemser zivistan e. Salê heya salê de zivistan e. Ziwayiya zêde û sermahiya zêde zivistan e. Temam. Li vê dekê sê herêm hatine diyarkirin, li ku hatine xuyakirin li gorî groverên pehnahî ji bakurî û başûrî navqetberê. Herêma destpêkê de ya germ. Weke hûn zanin herêma germ lê navqetberê tê xuyakirin deverên got kevine navbera navqetberê û rêgehan de. Rêgeh, rêgeh ew rêgeha tê xuyakirin li vê dê ya ser sihî ya ser sihî Tê xuyakirin ser pileya sihî û sihî başûr û sihî bakur. Li vê dekê navbera her du rêgeha de navqetber ya germ herêma germ ya navqetberê tê xuyakirin. Tîrêjên rokê li vê dekê tîkbûna zêde, tîkbûna înakê û ji nêzîkî tîkê tîkîne jî herêm jî ber vê yekê pileya germahiyê navîna pileya germahiyê ya salane gihê çiqasî? Gihê 20 pileye. Navîna germahiya salane gihê 20 pile ye. Herêma duwa herêma hênik. Herêma hênik dikeve navbera grovera sihî de, navbera grovera sihî û navbera grovera sihî û ya şêstî de. Li vê de xwendekarê me ji hinek em bêjin navbera grovera sihî û şêstî de em nabin sînorekî xuya bêjin sînorekî li vê de qet sih heya 60 hênik e. Na, rûerdek heye û komna parzemîna mezin hene, wekî dî jî komna avê weke parzemî weke okyanosa û deryayê jî hene. Li vê dekê tê guhertin herêmine biçûk jî di navbera va herêma de hene. Em ên ha dûvra ji wir diyar bikin ew herêmên biçûk win gorî werine xuyakirin me re. Herêma hênik, herêma got kevê navbera herêma germ û sar de, sar kujan e? Ya çemserê ye. Ya grovera şêstî ye. Grovera şêstî. Grovera şêstî û grovera şêstî başûr û bakur. Weke me gotî dikeve navbera herêma germ û sar de li vir yê ti caran tîrêjên têk nayêne erdê ji bo çi me got çiqa dûrî navqetberê navqetberê dikeve çiqa em dûrî navqetberê dikevin tîrojên rokê rûberekî berfereh li erdê digire û li vê dekê tîkbûn nayê ser vê herêmê. Ji ber vê tişî em bêjin çiqa dûrî navqetberê dikeve hînikbûna erdê tê xuyakirin heya got gihê çemserê li vê dekê sermayiya herê zêde û herê pir tê xuyakirin. Ji ber ku piraniya bêcahiyê li nîvgoka bakur ve jî heye, herêmên li navgoka bakur bêhtir tê bandorkirin. Ji ber çi? Ji ber başûr de başûr de okyanos û avên komên avên ên mezin têne xuyakirin û bakur de li vê dekê bêcahiya zêde li bakur de tê xuyakirin. Ji ber vê tiştî hînikbûna ser nîvgoka bakur nîvgora nîvgoka bakur tê xuyakirin bêhtir. Ne weka ya başûr ji ber çi? Ji ber ew komên hewayê, ew komên hewayê ê sar bin ew germ bin, li vê dekê ew komên hewayê dema ku ser bêjahiyê û komên avê mezin bin, li vê dekê cudahî dikeve navbera navbera dê û sênê germahî û sermayê de, li vê dekê ew ew guherîna zû navberayê de zû nayê guhertin, bi rova jî başûr de ye. Temam xwendekar bêjin. Herêma ser, em bêjin ji grovera şêstî heyat bigihê notî. Notî, grovera şêstî heyat bigihê notî. Li vê dikê not başûr, not bakur. Herêma ser kevê neqeba bi her du groveran de. Herêma go çemserê û derdora çemserê bendor dike, tîrêjên rokê her temî di koşiyeke teng de ne. Teng de ne. Rûberekî berfereh digire heya go Hilma û tîrêjên rokê nagihê bi her du herêma. Li vê dekê em bêjin têhna wê kêm e pir kêm e. Ji ber vê yekê pileya germahiyê pir kêm e û gelek caran bin sifir pileyê de ye. Pileya germahî gelek caran bir sifir pileyê de ye. Xwendekarê me hêja dema em bêjin em bêjin li vê dekê ino ev pileya germahiyê di bin sifir de ye ji ber ku piraniya deryayan lîvgoka başûr e em bêjin herêma sar bêhtir bindor dike. Ji ber çi? Ji ber nîvgoka başûr herêma sar bêhtir bêhtir bendor dike. Ji bo çi? Li vê dekê sarbûn tê tê xuyakirin ji ber nîvgoka başûr piranî çi ye? Piranî Komên avê mezin. Ev her sê herêmên ku hatine xuyakirin xwe dikare rêje li vê dekê herêma germ û ya sar û ya hênik ev her sên herêmên ê gor ser û erdê li gorî giroverên pehnayî têne xuyakirin. Li gorî vê wana ku em dibînin. Ev wana ku bor tê xuyakirin li vê navbera girovera rêgeha Kevçalê wekî dî jî ya Kehrê li vê dike ev herêma germ e ya neqeba her du rêgeha de bakur û başûr de. Û li vê herêmê ev herêma ya ku tê naskirin ev herêma ku tê naskirin di navbera girovera şêstî 23 bênok 5 heyat bike 66 bênok 5 ev herêma hênik e. Herêma ser kemsera bakur yanî em bêjin 66 bênok 5 heyat bigihê notî her du herêmên ser têne xuyakirin. Temam xwendekarên bêje. Ev wane hate xuyakirin her sê herêmên ser rû erdê ji wir diyar bûn. Xwendekarê hêja li vê dekê em bêjin mînakên ser Bandorên avhewayê. Ev avhewa bandorên ser çi dike? Çi tê dîtin? Çi tê xuyakirin? Dema em bêjin cihê cihwarbûnê li herêmeke germ Dema em bêjin cihê cihwarbûnê li herêmeke germ herêmeke germ ew mirov li ser çiyayên bilind bê cihekî cihwarbûnê. Temam xwendekar bêje. Sedemê çi ye? Sedemên Wênakê hînikbûna erdê çiqas ser bilindbûnê ve çi hînik bê. Temam. Li gorî wanê xwendekar bêje vê dekê em bêjin bijartina cihên cihwarbûnê li cihên bilind yên herêmên rêgehê û li herêmên navîn û cihên nizm têne bijartin. Çima cihên bilind li cihê rêgeha li rêgehê, cihên bilind yên herêmên rêgehê û li herêmên navîn li cihên nizm? Çima? Li vê de xwendekar bêje, dema em bêjin li rêgehê germahiya zêde heye, li vê dekê mirov xwe li ku dê digire, cihê cihwarbûnê dibe cihên bilind. Û dema ku em bêjin herêmên hinik, mirov xwe li deşta digire, çima? Li vê dekê li gorî li hinikbûna erda wî nake. Ji ber vî tişî. Xwendekar hêja, yan dua destpêkirina û pirbûna xebatên pêşzaziyê li ku dê? Li Kanadayê. Li vê dekê ev jî bû li gorî avhewayê bû cihekî cihekî ku pêşzaziyên û kargehên ku tê de têne avakirin hundirê de. Kombûna şêniyan li başûrê welatên Eskendenafiya yên weke Norwîc, yên weke Fînlanda û Esefîc. Ev jî dibe sedemekê avhewayê li vê dekê çi? Kêmbûna şêniyan. Li va bajaran, li va bajaran şînî di wa de kêm e. Mirov xwe li wa de kenegirtiye ji ber sermayeya zêde. Li ku dê? Li bajarê Skandinafiya. Weke Norwêc, weke Swêd, weke Fînlanda, weke Esvêc ev bajarên ku xwe li wa girtiye. Kêm mirov in. Yan çara li herêmên navqetberê çiyayên Endîs. Li herêma navqetberê. Herêma navqetberê herêma herî germ e. Temam xwendekar bêje. Herêma herî germ e. Ji bo vî tiştî mirov xwe li çiyayê Endîz cihên bo cihên cihên cihwarbûnê xwe lê girtiye. Ji ber vê dekê çima? Ji ber bilindbûnê ve hînikbûna erdê tê xuyakirin. Aliyên mirovan ve jî ji bo cihwarbûnê bijartinê cihên bilind e li Amazon û Konga. Li li çemên Amazon, li korta çemên Amazon û Kongo ji bo çêkirina xaniyan astengehî astengehî bikaranîn. Li vê dekê têne xaniyê wanakê têne bikaranîn li va her du kortên avê xaniyê wanakê bi avakirina wanakê bi çi ye? Bi dara ye. Temam xwe dikarin bêje. Û wekî dî jî li herêmên navîn ji bo çêkirina xaniyan kelpîç e. Vê dikê li herêmên ji bo çêkirina xaniyan li stargehan bikaranîna Kerpîç e. Tamam xwe dikarim bêjim. Ev jî avhewa bandora xwe li ser va li ber dî. Li herêmên belavbûna şînatiyên ji navqetberê ber bi cemserê ve weka şînatiyên pelmezin wekî dî jî ber bi cihên şînatiyên belbstrî. Dema ku em ser xeta navqetberê bin li vê dekê darê wanakê pelê darê wanakê têne xuyakirin Ew pel, pelên pelmezin in û dema ku em berê xwe dine çemserê, çixa em nêzîkî çemserê dibin, darê wan nake dibine darên bisterî. Ji bo çi? Cihên vê dihat cihên herêmên herêmên çi hatine xuya kirin? Herêmên pir germ û pir şilî û pir hêwiya gotê de û herêmên ziwayî hêwiya wî nake tine wekî dî jî kêm dibê û şiliyê wî nake kêm dibê wekî dî jî awayên herkîna Şiliyan tê de tê guhertin. Bê berf wekî dî jî qeşa teyrok dibarê. Xwendekarê ja, kemsera bayeban kemser û bayeban û çiyayên bilind ji aliyê mirovan re cihên go ne destdayî ya. Kemsera sermahiya zêde. Wekî dî jî bayban, çolistan, germahiya zêde, ziwabûna zêde, vê dekê mirov xwe li va devera negirê ji ber vî tiştî ev herêmên ku ne cih cihwarbûnê ne. Temam xwendekarên bican, ev mînak li ser bandora avhewayê hate xuyakirin, ev mînakên ku bandorek li çi dike ser û erdê dike û cihên mirova tê guhertin û cihê ciyana lawra tê xuyakirin û cihê şînatiya tê xuyakirin, ji bo vî tiştî em dibêjin ên û ev mînak bandora li gorî bandora avhewayê tê xuyakirin. Xwendekarên hêja, hinga ku em ji xwe re vê neqşê binerin, li gorî li vê neqşê binerin, weke me gotî e parzemînên ku têne xuyakirin, komavên ku têne xuyakirin, wekî dî jî xwendekarên hêja em bêjin niha em ê derbasî li vê dekê gorî wana we jî herêmên avhewayê û cûreyên avhewayê bi awayên baş û komên têne diyarkirin, weke ku me berî dabû Xuyakirin, li gorî belavbûna germahiyê û şiliyan li ser rûerdê sê herêmên avhewayê hene. Sê herêmên avhewayê weke herêmên gorî pirtûka, herêmên avhewayê germ, herêmên avhewayê hênik, herêmên avhewayê ser. Ev her sê herêmê ku me ji wir şîrove kirin berî niha. Li vê dekê cûreyên Li vê dike em dibêjin ino her herêmê xwedê ye çendinê çend cûreyên avhewayê ne. Her herêmek jî cûreyên ne destpêkê de me gote wan me got her herêmek jî li vê dekê herêm ne di hundirê vê herêma de hene. Temam destpêkê em bêjin herêmên avhewayê germ herêmên avhewayê germ. Hingê em bêjin herêmên avhewayê germ li vê dekê çi tê xuyakirin weke çi avhewaya navqetberê avhewaya navqetberê temam xwendekar bêje avhewaya navqetberê tê xuyakirin. Li vê dekê avhewaya navqetberê. Ev avhewa navqetberê ya ku bandor dike vê dekê avhewa navqetberê. Temam. Yan duwa avhewaya rêgeha. Avhewa ya rêgehî. Li vê dekê em bêjin avhewaya rêgehê her du rêgeha em ê binerin. Derdorî her du rêgeha binerin. Li vê dekê avhewaya rêgehê tê xuyakirin. Wekî dî jî Herêma avhewayê Baynbana ya Çolistana yan Baynbana li vê dikê tê xuyakirin ya li vê dikê em bêjin herêma Çolistana eva rengê zer tê xuyakirin herêmên Çolistana. Temam. Ev her sên herêmên germ in. Navqetber, rêgeh, Baynban. Temam. Herêmên avhewayê hênik ev in. Weke herêmên okyanosyan, weke herêmên okyanosyan tê xuyakirin. Gorî rengê pirtûka wan li gorî herê li vê dekê herêmên Okyanosya têne xuya kirin, ew jî dikevine rojhilatî û rojavayî parzemîna de. Herêmên bêje avhewayê bêjahî, herêmên avhewayê bêjahî ew jî herêma ya duwayê ya ku dikevê hundirê parzemîna de, herêmên avhewayê Deryayê Spî, derê derdorî Deryayê Spî. Li vê dekê herêmên avhewayê Deryayê Spî. Temam. Û herêmên werzî ê ku dikevê başûrê rojhilatî parzemîna Asyayê de, başûrê rojhilatî parzemîna Asyayê de. Ev her çar herêm herêmên hênik in. Temam xwendekar bêje. Herêma avhewayê hênik, avhewa okyanûs e, avhewa bêjahî, avhewa Deryayê Spî, avhewa werzî. Ev herêmên ê bêngeh ê ku ê navber ê ku di navbera di hundir herêmên bêngeh de ne. Herêmên avhewaya sar ev in, weke çi? Em bêjin avhewa sar, avhewa çemser e, avhewa bin çemser e, bakurî û bakurê parzemîna Asyayê, Ewropayê û Amerîkaya Bakur jî, avhewa ziwa û sar herî çemserê digire ziwa û sar pir sar. Tamam xwendekar me. Ev herêmên sereke wekî dî jî herêmên navber navbera va bi herême de ji wer hate diyarkirin. Xwendekarê me jî li vê dekê em ê bêjin hin cûreyên dî gorî pirtûka li vê dekê cûreyên avhewayê herêman avhewayê sar, herêmên avhewayê hênik, herêmên avhewa germ, me got herêmên avhewa sar gorî çemserê û bin çemserê û ziwa û sar û herêmên avhewa hênik, okyanos û bêjahî û deryayê spî û werzî wekî dî jî herêmên avhewa germ gorî me got beyanban û navqetber û rêgeh. Tamam xwendekar me jî. Piştî ku me herêm ji wir dane diyarkirin vê deke min ha em ê şîrovekirina hundirê vê herêmê de û her herêmek çi şînatî û lawirên wekî dî jî avhewa wê nake bi çi tê xuyakirin. Xwendekarê me jî destpêkê de em bêjin cûreyên avhewayê avhewaya germ li qadên di navbera navqetberê û rêgehê de ne sê cûreyên bi bandor in yên avhewayê germ in hene, navqetber, rêgeh, bayênban. Ev her sê cûreyên avhewayê germ in. Navqetber û rêgeh bayênban. Destpêkê de em bêjin avhewa hîne navqetber li qadên navqetberê yên got navbera ferahiya deh bakur û başûr de. Li vê dekê em bêjin ser xeta navqetberê tîkbûna rokê dihêlê sedema navbera navbera deh pila bakurî û başûrî navqetberê li vê dekê bê sedemê çi li vê dekê bendora ev. Di navqetberê ser navqetberê germahiya zêde ye. Di navbera demsalên de cudahiya girîng nayê dîtin. Di salê de germahiya dikeve jêrî 25 de. Temam. Li vê dekê salana de pileya germahiyê dikeve 25 de û li vê dekê cudahî di navbera cudahî demsala de nîne. Demsalek tê xuyakirin vê dekê hevîneke pişilî û pir pişilî û wekî dî jî hêwiya zêde û wekî dî jî hilma zêde di hundirê vê herêmê tê xuyakirin. Temam xwendekar min can. Em bêjin her jor her roj bi taybet piştî nîvro dema ku hilma avê berê sibihî de li vê dekê hilma avê dihêlê ew hilm ew hilm derkeve jor de li berê nîvro de ew baran tê bînê bi awayekî baranên barhelgerî têne ser wê erdê. Weke rojane tê xuyakirin ev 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 awa. Wekî dî jî em bêjin bi bilindehiyê re demsalên weke em bêjin weke dibêjin tîrbûne pêk tê. Ji ber vê yekê her roj piştî nîvro şiliyên berhelgerî dikevin bi taybet avhewa nirxê şiliyan digihê 10,000 milî. Barana vê herêma navqetberê digihê çiqasî? Digihê 10,000 milî û zêdetir em bêjin. Cihên ku Cihên ku avhewa navqetberê lê bendora weke çi? Weke çemên Kongo ku ye li Efrîqayê, wekî dî jî beravên beravên Kendava Kînya, beravên Kendava Kînya ya li Efrîqya û çemê Amazon ê li Amerîkaya Başûr, wekî dî jî grafên Başûrî Rojhilatî Asyayê. Grafên Başûrî Rojhilatî Asyayê. Ev herêmên piçûk ê ku ev Herêma a navqetberê xwe lê digirê weke min ha ji wer diyar kirî. Yan dûa xwendekarê mêja em bêjin herêmên ya em di herêmên germ de ne yan dûa avhewaya ya rêgehê tropîkî. Li vê dikin em bêjin rêgihî li deha derbas dike, li girovera deha derbas dike, berê xwe didê girovera her du kevçala, kevçala ya kevçalê û rêgeha kevçalê û rêgeha kehrê berê xwe didê wan ake. Li vê dikê avhewa rêgeha tropîk li qadên ku di navbera firahiya deh û sihî de bakurî û başûrî navqetberê. Temam. Di avhewa germ de germahiya her sal bilind û şilî li gorî demsalên cude ne, Havîn û bişilî Havîna bişilî wekî dî jî zivistana ziwa. Dema ku em nav qetberê derbas dikin li vê dekê demeke kin zivistanê tê xuyakirin û demeke dirêj havînê de tê xuyakirin. Li vê dekê em bêjin in û çi, li vê dekê ji wer da diyar di avhewa germ di germahiya her sal bilind û şiliya gorî demsalê cûde ne, havîna havîna bişilî û zivistana ziwa. Havîna pişilî û zivistana ziwa. Ango do demsal têne ciyan kirin. Vê dekê du demsala tenê ji me dixuya kirin, havîn û zivistan. Tamam xwendekar bijîn. Avhewa bayinbana ya germ û ziwa. Bayinban li girovera sihî weke bayinbana ya ereb ya erebe ya mezin ya mezin, bayinbana etlekeman wekî dî jî ya Gobî, ev ev baybe ev baybayên ku di hundirê ser wê erdê li derdora nav derdora rêgehê wekî dî jî germ û ziwan e. Ev bayban li derdora rêgehê li cihên pir kêm şilî bayban wek em zanin germahiya zêde, ziwabûna zêde, kêmbûna şilî li ba herêma tê xuyakirin lê tîtin û piraniya bayinbana cudahiya germahiya ya rojane tê xuyakirin. Cudahiya germahî di navbera ro û şevê de di hundirê bayban tê xuyakirin. Sedemê çi ye? Sedemê wê weke şînatî û tebanê şînatiyê ser wê bayvana nînin. Dema ku dinya bê dema ku roj bê rok li vê dekê tîrêjên rokê li erdê dixin û erd ew ew ro erda golê dixe jî dihêlê cih de weke dibêjê bi ew tîrêje wa tîrêje bi rova jî erdê dikê ji ber vî tiştî ew erd germehiya wê nake bi roj zêde ye û dibê Êvar jî şile sarbûna zêde di êvarî de ye. Em bêjin dûrahiya germahî di navbera şev û roj de pir e. Tamam xwendekarên bican. Ziwa û germin, bayinbana mezin, bayinbana keleharî, ev ke mînak em bêjin, weke bayinbana mezin, bayinbana keleharî ya go ya li Efrîqayê, nîvgirafa Erebistan, li Asyayê, Îran, Asyayê û Asya Nîvîn, weke dî jî bakur bakurê Amerîkayê û deverên Hindir û Ustralyayê. Hundirê Ustralyayê weke çolistana Gobî. Tamam xwendekar bijî. Ev her sê cûreyên avhewa ya germ in. Weke navqetber, weke rêgeh, weke yê bayinbar. Xwendekarê me jî piştî me herêmên herêmên avhewayê ên germ ji wer diyar kir, niha herêma duwa herêma hênik. Herêma hênik li vê dekê ew jî dibê di hundirê di hundirê vê herêmê de çar herêmên gotêne xuyakirin hene. Heker herêm weke herêma Okyanosya wekî dî jî herêma bêjahiyê, herêma avhewa bêjahiyê û herêma avhewa ya werzî wekî dî jî herêma avhewa ya Deryayê Spî. Ev heker herêm di vê herêma hênik de têne xuyakirin li gorî gorî çi? Gorî avhewa wênakê hate xuyakirin, gorî germahiyê û serwe û hênikbûna wênakê hate xuyakirin. Li vê dekê avhewa ya hênik. Hinek em bêjin hênik li vê dekê girovera sihî çilî navbera girovera çilî û şêsî de tê xuyakirin. Di vê herêmê de xwendekarên me di qadên ku di navbera qadên avhewa germ û qadên avhewa sar de bandor in. Li vê herêmê de çar cûreyên avhewayê têne dîtin. Weke destpêkê de avhewa Okyanosya li beravên rojavayê parzemîn e. Sedemê çi ye? Sedemên bayên ê bayên rojla ê rojava ê golê dixî ê birovajî. Temam. Li vê dekê ji ber vî tişî ev herêm hînik in, tên dîtin. Ji ber bandora şepêlên jî, şepêlên avhewayê. Weke hûn zanin şepêlên avhewa ê germ û ê sar hene. Şepêlên germ ji herêmên germ tên û şepêlên sar ji herêmên sar tên. Dema ku ev taybetmendî ji herêmekê çine herêmekê, li vê dekê cudahî dikeve navbera avhewayê nekê de. Temam, li vê dike û bandorê heya bêjahiyê jî dike. Temam, weke hûn zanin herêmê komên komên şepêlên ê ava ê ku ser derya okyanusa diherikin, ev kom dema ku germ bê bê sedemekî baranê, dema ku sar bê bê sedemekî ziwabûna li wê herêma golê dixin. Temam, xwendekarên me ber avan. Ji ber vê tiştî em bêjin şepêla avên germ ku di okyanusa de diherikin û havînên hênik zivistana de weke di herêmê havînên hênik û zivistanên hênik û bi şilî. Zivistana hênik û bi şilî. Şilî li hemû demsala belav bûna nirxê şiliya salane gihê hezar milîm. Nirxê şiliyan ê baranê gihê çiqasî? Gihê hezar milîm. Hinek em bêjin hezar milîm û 2000 milîm li vê dekê navîna salane de ye. Di hundirê salê de navîn tê xuyakirin, navîna ya ê baranê salayê de gihê hezar. Derbas dike û li ber avên Ewropayê kemînak em bêjin li ber avên ku dê, li ber avên Ewropayê, li ber avên Ewropayê wekî dî jî Kanada tê dîtin. Li ber avên Ewropayê û Kanada tê dîtin. Sedemê wênakê ew komên avê ê şepêlan li li ve herêma li ve herêma tê xuyakirin. Temam xwendekar bêje. Li vê dekê em bêjin herêma ya avhewa ya duwa weke herêma bêjahî. Herêmên bêjahî weke hûn zanin hundirê bêjahiyê de qadên herêma navîn têne dîtin, navîn, qadên herêma navîn, hinek em bêjin navîn li vê dekê navbera girovera çilî û şêstî de Derveyê derveyê cudahiya germahiyê ya havînê û zivistanê şev û roja bilind e û şilî pir kêm e, li vê dekê şilî di hundirê parzemîna de kêm e, li vê dekê hundirê bicahî de havîna germ û ziwa û zivistana sar û û baranê û berfa jî di hundirê bicahiyê de tê. Li beşên hundir û rojhilatê Ewropayê, li hundir û li hundir Ewropayê, li hundir û nava Ewropayê de wekî dijî rojhilatê Ewropayê, wekî dijî Asya û Amerîka û Bakur bi bandor e. Tamam xwendekar min can. Dema ku em bêjin avhewayê Deryayê Spî, ew jî herêmekê avhewayê hênik e. Xwendekarê ja, em niha di herêma avhewayê hênik de ne. Herêma avhewayê hênik weke me gotî avhewa ya avhewa ya bêcahî wekî dî jî avhewa ya ku me niha ji wer diyar kir avhewa okyanûs e. Yan siya herêma ku di hundirê herêman hênik de tê xuyakirin weke herêma deryayê avhewa Deryayê Spî. Weke hûn zanin herêma avhewa Deryayê Spî li Deryayê Spî tê xuyakirin û derdorî Deryayê Spî. Li derdorî Deryayê Spî li hundirê weke li beravên Ewropayê bakur wekî dî jî rojhilatî Deryayê Spî wekî dî jî başûrî Deryayê Spî tê xuyakirin ev avhewa tê xuyakirin. Li vê yekê di vê cûreyên avhewayê de havîna germ û ziwa, havîna germ û ziwa û zivistana hênik û şilî, zivistana hênik û şilî sedemê nake ew bandorên komên avhewayê ê ku li bandorên li li vê herêmê dikin tê xuyakirin hênikbûnayê nake. Qadên ku di bina bandora avhewayê Deryayê Spî de ne, derdora Deryayê Spî wekî dî jî niha me ji wer şîrove kir û başûrê Efrîqyayê, başûrê Efrîqyayê, ku di başûrê Efrîqyayê, başûrê Efrîqyayê li bin, li bin em bêjin li bin rêgeha kehrê de tê xuyakirin ev herêm û beravên başûrê rojhilatê Ustralyayê, beravên başûrê rojhilatê Ustralyayê û beravên Kalîforniya Amerîkayê têne dîtin. Ev herêmê biçûk ku niha me ji wir diyar kir, ev bine herêmên avhewayê ya Deryayê Spî ê hênik. Yan çara em bêjin herêmên avhewayê werzî. Weke hûn zanin. Herêmên avhayê werzîn me got sedema wê çi ye? Bilindahiya dewsînê û dewsîna weke dibêjin dewsîna nizm û dewsîna bilind sedema wê nake ew koma avê ya mezin û koma bêcahiyê go li rix hev de bin li vê dekê dibe sedema şiliyên go di havînê de çêdibin û ziwayiya go di zivistanê de çêdibin. Xwendekarê me ja li gorî pirtûkê li ber avên başûrê rojhilatê Asyayê ev herêm xuya ye ji ber çi? Ji ber Okyanosya ya Hindî wekî dijî Okyanosa Aram rix başûrî rojhilatî parzemînê Asyayê ye, ew koma avê ya mezin e û li vê dekê ew bêjahiya ziwa û sar ya dundurê ya başûrî Ustralya de ji ber vî tiştî şiliya zêde li vê dekê tê. Rojhilatê Asyayê û Hindistan û qadên ku bin bandora bayên werzî de ne tên dîtin hevîn Hevîna bên ku ji okyanusa ber bi bêcahiyê ve diherikin li ser qadên weka gotî bendorê baraneke bihêz û piranî tê. Li kengî barana şilî û ya piranî tê? Li hevînê. Çima hevînê tê? Li vê dê hevînê ew baran tê sedemê ku dewsîna bilind li ku dê ye? Dewsîna bilind ser Okyanusa Hindê û ya Aram e, wekî dî jî dewsîna kêm ser bêcahiya Ustralya ye. Ji ber vê tiştî baran li kûdê Hindistanê tên xuya kirin heya ku dihê astekê diguhê weke 12 heya 11 10,000 milîm di hundirê vê herêmê de li gelkî piraniya baran û şilî di vê herêmê de heye tê xuya kirin. Xwendekarê ja pileya germahiyê ya navîn germahî li ser 20 silîsyûm e, 20 sedane ye, 20 silîsyûm e. Ji ber çi ev navîna germahiyê ya salane tê xuyakirin ino pileya germahiyê 20 e di hundirê vê herêmê de û di zivistanê de jî em bêjin deverên hundir û bêcahiyê be ber bi okyanosê ve bayên ziwa û sar. Me got dema got bê zivistan bêcahiya sar û ziwa tê xuyakirin û dema got bê havîn Şilî û hêwiya herî zêde di hundirê hevînê tê xuyakirin. Xwendekarên me jî piştî me herêma avhewaya germ da xuyakirin ji we re û herêma avhewaya sar ev herêmên navbera herêma avhewaya ya hênik de me ji we re da xuyakirin, em ê niha derbasî herêmên avhewaya sar bin. Herêmên avhewaya sar. Weke neqşe weke neqşe ev herêmên ku me ji we re da diyarkirin weke ke neqşe tê xuyakirin li vê dekê, Li ser navqetberê me got herêmên germ ser navqetberê û wekî dî jî her du rêgeha tê xuyakirin. Neqeba rêgeha Kevçalê û ya Karê tê xuyakirin. Ev herêmên germ in. Wekî dî jî ew bayîvanên got ser rêgeha de têne xuyakirin, li derdorî rêgeha ya Kevçalê tê xuyakirin û ya Karê jî weke ya Gobî, weke weke çolistana ya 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 Erebê ya mezin, wekî dî jî çolistana Keleharî, wekî dî jî çolistana Gobî ya Ustralya ya Gotkevê Bakurê Asya de ev çolistanên mezin têne xuyakirin. Wekî herêmên hinik me got navbera sihê çilî û girovera şêstî de ye. Ev herêmên hinik navbera çilî Navbera çilî û şêstî de girovera şêstî de tê xuyakirin, ji ber çi? Me got ev herêm çima hênik in? Ji ber bendora çi? Bendora şepêlên go, şepêlên go li kûriyê tên, ew şepêl me got ew komên avê go li hundirê go li li beravên ve parzemîna dixin bin sedemên hênikbûna înakê. Û herêmên sar em ên hej wer diyar bikin xwe degermije, li vê dikê herêmên sar tê xuyakirin, herêmên sar çemser û bin çemser û wekî dî jî ser wê çiyayan, çiyayên bilind têne xuyakirin. Ev her sê herêm. Ser wê çiyayên bilind wekî dî jî çemsera û bin çemsera tê xuyakirin, ev herêmên herî sar li vê herêma ne. Em ê bore bi xwendekarê jî li vê dekê avhewayê sar li herêmên çemsera û çemserên bi bendor in, sê cûreyên avhewayê sar hene, yan çemserê û ya bin çemserê û herêmên weke avhewa ziwa û sar. Çima ziwa sar? Hin gembeyên ziwa sar ê herî çemserê ye, ê herî talî ye, ê ser gurovera şêst notî ye li vê tê xuyakirin. Ziwa û sar. Çima ziwa sar? Li vê dekê tîrejên rokê Qet nagihê, nagihê bê li va devera. Li ser gurovera notî, tîrêjê rokê qet nagihê de, bê sedema sarbûna zêde û ziwabûna zêde. Li vê dekê hêwiya misoker tê de qet tune ye. Hêwiya misoker di hundirê vê herêmê de nîne. Ev herêma gom bêjin ziwa û sar. Avhewa ziwa sar. Destpêka va herêma de ev herêmên navberê gotkevina navbera Di hundirê vê herêma ya bingeh de weke avhewa çemserê. Ji cûreyên ev cûreyên avhewayê lê navgoka bakurî grafa Grenlenda. Bakurî grafa Grenlenda. Grafa Grenlenda weke em zanin dikeve kûrê de? Dikeve rojhilatê parzemîna Amerîka Amerîkayê de. Amerîkaya başûr bakur de. Temam. Li vê dekê. Û nîvgoka başûr jî. Lê Antarktîka têne dîtin, Antarktîka Amerîka Başûr de, Antarktîka ê rûberê wînakê 14 milyon kîlometr de tê xuyakirin. Ev Antarktîka parzemîna Antarktîka ya herî ew jî çemserê tê xuyakirin sarbûna zêde di hundirê vê herêmê de ye. Navîna germahiya salane di bin çiqasî de? Sifir selîsyo. Em bêjin germahî ser ser çi de? Ser sifir nîne li vê herêmê. Navîna germahiya wînakê li bin sifir de ye. Lê ji ber vê yekê rêjeya hewiyê û şiliya pir kêm e. Çi tê de kêm e? Şilî. Şiliyên ruh in di hundirê vê herêmê de yekcar nînin. Ê ruh in weke baranê wan e yekcar nînin. Wekî dî jî rêjeya hewî rêjeya hewî di hundirê wînakê de di vê herêmê de yekcar nîne. Yan duwa be avhewa bin çemserê re. Bin çemserê ku dê? Em bêjin Bakurê parzemîna Amerîkaya Bakur, bakurê Ewropa parzemîna Ewropayê, bakurê parzemîna Asyayê li vê herêma tê xuyakirin. Yani navbera çemserê û navbera va parzemîna de. Li nîvgoka bakur di navbera giroverên pehnayiya şêstî heyan bigihên navbera şêstî avhewa çemserê de bendora lê di li mehên havînê de germahiya Sara wekî sifir silîsyum e û hin herêma ku di bin bendor de jî avhewa bin çemserê de tê xuyakirin weke weke çi? Weke bakurê Ewropayê, weke bakurê Sîpîrya, bakurê Sîpîrya ew deşta Sîpîrya ya mezin li vê dekî tê xuyakirin. Hin beravên grafên Grelenda hin beravên wan akî û bakurê Amerîkaya Bakur wekî dî jî Êzilenda tê xuyakirin. Êzilenda ku li li beramberî parzemîna Awistralya tê xuyakirin. Weke dî avhewa ziwa û sar, weke me gotî avhewa ziwa û sar cûreyeke navhewayê ku li herêma Çemserê tê dîtin. Ev der bi qeşayê girtina pir sar e û destpêka şîrovekirina vê herêmê de me ji wer şîrove kir ya herî pir sar. Xwendekarê me jî piştî me ev her sê herêmê avhewayê ji wer da diyarkirin, weke me gotî destpêkê de, Ev herêm hatine xuyakirin ji we re li gorî rêzbendiya Koben weke Oliver Ego ese bêngehek digotin ku germahî û şînatî ev nakê bêngeha herî ya ku herêma têne xuyakirin weke herêmên avhewayê tên xuyakirin. Ev her du çemsera Antarktîkya wekî dî jî grava ya Grelenda û ya Bakur tê xuyakirin li gorî vê vê wanê. Xwendekarê me jî îro em gihana dawiya wana xwe. Wana me îro ser çi bû? Herêmên avhewa germ bû. Me got ewa herêmên avhewa germ. Herêmên avhewa germ di di wanê de me ji wer çîrove kir çi her herêmek çi taybetmendiyê wê nake hene, şiliyê wê çiqas e, germahiya wê çiqas e. Li herêmên ku weke herêmên navber jî me ji wer çîrove kir. Îro di dawiya wanê de em ê pirsên nirxandinê ji wer diyar jî bikin ku hûn sûdekê ji van pirsa jî bigirin. Temam. Herêmên germahiyê yên li ser rû erdê diyar bike. Me got herêmên germahiyê çi ne? Ê navqetber, wekî dî jî ê hînik û ê ê ser. Temam. Li vê yekê pirsa duwa, avhewa Deryayê Spî şîrove bike û herêmên ku di navbera wê de cî diyar bike. Ev nake, ev pirsa we dibêje ê Deryayê Spî. Me got herêmên Deryayê Spî yê hênik li ku dê derdorî Deryayê Spî têne xuyakirin, wekî dî jî li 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 ku dê em bêjin li derdorî Deryayê Spî û wekî dî jî li navbera parzemîna Amerîkaya Bakur û Başûr de jî tê xuyakirin. Ev herêm hatine xuyakirin ji we re. Avhewa sar li kîjan herêman bi mendora? Avhewa sar ku de ye? Li çemserê û bin çemserê wekî dî jî li bi çiyayên herî bilind. Tema xwendekarên bêje. Li vê dekê û cûreyên wê rêz bike, gorî niha me ji wer gotî ev cûreyê wê nakê bûn. Xwendekarên bêje îro dawiya wana me bû, wana me ser herêmên avhewayê bû. Wana me ya werê em ê têkilî di navbera şînatiyan û avhewayê de ji wer şîrove bikin. Wekî dî jî hûn kêf û xweşî bin înşallah û wekî dî saeta we xweş. Tamam.